Şandeke ewlehiyê ya Iraqê li Têhranê bi rayedarên payebilind ên ewlehî û siyasî yên Îranê re civiya da ku li ser pêkanîna peymana ewlehiyê ya di navbera Iraq û Îranê de nîqaş bikin. Şandeke ewlehî ya Iraqê bi serokatiya Şêwirmendê Ewlekariya Neteweyî ya Iraqê, Kasim El-Ereçî û bi beşdariya Wezîrê Navxwe yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Rêbar Ehmed roja Duşemê gihîşt Têhranê. Şandeyên Iraq û Kurdistanê bi Sekreterê Konseya Bilind a Ewlehiyê ya Îranê Elî Larîcanî, Fermandarê Pasadarên Rejîma Îranê Mihemed Sakpûr, Serokê Meclisê Mihemed Bakir Kalîbaf û Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan re civiyan. Fermandarê Pasdarên Îranê Mihemed Sakpûr roja Sêşemê ji şandeya Iraqê re got ku pêkanîna peymana ewlehiyê ya di navbera Iraq û Îranê de gaveke girîng e ji bo ewlehiya herêmî. Pakpûr spasiya Iraqê kir ji bo kontrolkirina hêzên dijî Îranê di şerê 12 rojan de û daxwaza komîteyek hevbeşa meydanî kir da ku sînoran bişopîne da ku komên çekdarên dijî Îranê yên li ser sînor bi tevahî kontrol bike. Malpera Tasnîm a Pasvanên Şoreşê ragihand. IRNA ragihand ku şandeya ewlehiyê ya Iraqê roja Çarşemê li Têhranê bi Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan re civiya da ku li ser têkiliyên aborî nemaze pêkanîna rêhesinê di navbera her du welatan de nîqaş bikin. Şêwirmendê Encûmena Ewlehiyê ya Iraqê Kasim El Araçî pabendbûna xwe ya bi cîbicîkirina peymana ewlehiyê dubare kir û got ku ev rê nede ti gefê li ser Îranê ji sînorên wî. Aracî her wiha pêşniyar kir ku komîteyek meydanî ya hevbeş were avakirin da ku kêmasiyên di cîbicîkirina peymanê de lêkolîn bike. Di heman demê de Wezîrê Navxwe yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêbar Ehmed di hevdîtinekê de bi Serokkomarê Îranê re got ku ew pabendî peymanê ne û dê di her rewşê de piştgiriyê bidin aramî û ewlehiya Îranê. Rêbar Ehmed got ku van gavên pratîkî ji bo cîbicîkirina peymana ewlehiyê avêtine. Piştî destpêkirina serhildan û xwepêşandanên Zînayê li Rojhilatê Kurdistanê, pasdarên rejîma Îranê çend rojan li pey hev bi mûşekên balîstîk û dronên Şahid êrîşî baregehên partiyên Rojhilatê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê kirin. Piştre wan bi Iraqê re peymanek ewlehiyê îmze kirin da da ku pêşî pêşmergeyan ji sînoran derxînin, dûvre partiyên li Rojhilatê Kurdistanê bêçekir bikin û dûvre baregehên wan bigirin û wan ji nû ve biçivînin. Li gorî rayedarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê peyman hatiye cîbicîkirin, rayedarên Iraqî dibêjin ku piraniya vê hatiye cîbicîkirin, lê aliyê Îranî zextê zêde dike û daxwaza cîbicîkirina hemî xalan dike.